Rêxistina Bersivdana Sûriyê raportek derbarê pêşhate û derencamên şer û rewşa gundewarên Idlib û Hemayê di meha borî de belav kir. Roja Duşemê 27 Gulanê Rêxistina Bersivdana Sûriyê di raporta xwe de belge kiriye ku zêdetir ji 65,452 malbat û hejmara wan 425,438 kes e ji derencamên şer û êrîşan li ser gundewarê Idlib û Hemayê ji 29 Nîsana borî ta roja 27 meha Gulanê li Sûriyê derbider bûne. Bi dehan gund û bajarok ji xelkên xwe vala bûne. Ew yek di çarçoveya siyaseta Rûsyê di koçberkirina xelkê bi zorê û dûrkirin û bêparkirina wan ji mal û cihên wan tê. Ew kiryar di asta tawanên şer û proseyên terorîstan ku li ser sivîlan li Sûriyê têbicîkirin tê. Rêxistinê got ku li devera bêçek zêdetir ji 21 gund niha tax û kolanên wa hatine rûxandin, ji xelkê vala bûne û ji ber armanckirina wan gundan rêgirî li vegera sivîlan jî tê kirin. Destpêka îmzekirina rêkeftina Sûçî di meha nihan ji sala 2018 de û ta wekû îsal di meha Gulanê de 654 sivîl di nav wan de zarok û jin hatine kuştin û ji wê hejmarê jî 132 zarok li parêzgeha Idlibê, 121 sivîl di nav wan de 24 zarok li parêzgeha Hemayê, 15 sivîl di nav wan de sê zarok li parêzgeha Helebê. Du sivîl di nav wan de zarokek li gundewarê Latqiyê. Her wiha rapor dibêje hêzên rejîmê Rûsya di hemî proseyên xwe de hewl didin baregeh û cihên sivîl yên hestiyar armanc dikin da ku ji kar werin xistin êdî hew karibin xizmeta sivîlan bikin. Her wiha zêdetir ji 68 cih û navendên perwerde û xwendinê, zêdetir ji 55 cih û navendên bizîşkî hatine armanckirin û ji kar hatine xistin. Navendên berevaniya sivîl ku balafirên Rûsî ew armanc kirine. Zêdetir ji şeş navendan hatine armanckirin û ji kar ketin. 26 mizgeft û cihên olî hatine armanckirin û ji kar ketin. Rêxistina Bersivdana Sûriyê di raporta xwe de amaje kir ku beriya niha Rûsya û diriya navenda lihevhatinê ya Rûsî re ragihandibû ku wê dergeh bo çûn û hatinê ji bo hundirî Sûriyê bi taybet li Soran û Ebû Zihûr berev deverên rejîma Sûriyê ve vekirine. Lê tu tevger û çûn û hatin nehatine tomarkirin. Tenê dergehên sînorî yên bi Tirkiyê re wekû Bab el-Hewa, Cerablus, Bab el-Selam, Raî û el-Hemam tevger lê çêbûye ji ber ku xelk ji Tirkiyê hatine Idlibê û Hemayê ji bo bênvedana cejna Remezana pîroz. Di dawiyê de rêxistinê got bersivdana rêxistinan tanha lawaz e li gor hejmara derbideran, sedem jî jê ew e ku hejmara mezin di tevgera derbideran de yên ku ji şer û êrîşan û armanckirina berdewam hatiye encam. Ev e demeke rejîma Sûriyê û piştevaniya Rûsya rêkeftina devera bêçek binpê kirine û rojane dever tê armanckirin, şer û pevçûn navbera wan çekdarên tundrew yên ser bi opozisyona Sûriyê ve rû didin û hîn jî şer berdewam e.